Nirxandina dil. Ger em îdîa dikin ku şagirtên Mesîh in, divê em rastiya baweriya xwe bi nirxandinekî rast a şewaza jiyana xwe biceribînin. Di vê bersê de ji nemaya ji bo Îbraniyên re em dikarin bibêjin ku nivîskarê nivîsê gihiştiye dilê meselê. Li vir ew li ser tiştên ku mirov bi rastî di dilê xwe de bawer dikin dipeyive. Ew li vir ji wan dipirse ku tiştê ku di dilê wan de heye binirxînin. Gava ku di Zebûra 95an de berhevokek xurt û cidî de tê kirin û hingê em di namaya ji Îbraniyên re tekeliyekê cidî dibînin, em bi berhevdana yekem a Zebûr 95a ji jimar heft dest pê dikin. Çimkî ew Xwedayê me ye û em gelê mêrja wî ne û pezê destê wî ne. Îro ger hûn dengê wî bihêzin, wek Merîba dilê xwe ji bîr nekin. Û li Merîbayê zarên Îsraîl kahînan bûn ku dilên wan li ber Xwedê bû û ew mîna roja ku li çolê diqewîme, gava ku bav û kalên we ez dijerbînim, gilî dikirin. Wan ez jerbandim, wan jî li min nirî û mebesta wî li vir bû ku wan mînaka min dît ku min ew ji welatê Misrê 40 sal piştî mirina wî nifşî derxistin ku gotinên Xwedê yên li ser vî gelî ne û min got. Ew miletek in ku dilê wan jî derketiye û riya min nizanin. Ji ber vê yekê min di hêrsa xwe de sond xwar. Ew ê nekevin rehetiya min û li vir Xwedê niyeta ketina welatê Ken'anê nekiriye. Erê ew ê nekevin welatê Ken'anê. Her çend ew di rê de bûn jî, ji ber ku piştî 40 salan geriyan di rê de mirin. Lê wataya ji derveyî ve rehetiya herheyî ye. Em dikarin ji çarçoveyê bibînin. Werin em herin ser pêwendiya giran û cidî ya di Îbraniyê beşa sisê de ku ji ayeta duwezdan dest pê dike. Birano, hay ji xwe hebin ku tu dilê yekî ji we xerab nebe û nebaweriya xwe ji Xwedayê jîndar dûr bixe. Pirs li vir pirsik e, hewl bidin ku rastiya baweriya ku wan pejirand an qebûl kir binirxînin. Pirs dilê te guhirê, ma hûn jî nû va ji dayik bûne? Ev şewaza axiftinê ye ku Îsa di axiftina xwe ya bi wî re ji Nîqodîmos re got. Nîqodîmos ji Îsa re got, Em dizanin ku tu jî Xwedê yî, çimkî tu kes nikarî hemû tiştên ku tu dikî heta ku ji Xwedê be. Na, bisekine Nîqodîmos. Ji bîlî yê ku ji nû ve çêdibe, ti kes nikare padşahiya Xwedê bibîne. Nivîskarê nameyê li vir jî behsa heman fikrê dike. Ew berdewam dike, Belê, her roj ji xwe şîret bikin heta ku îro wext tê gotin, da ku ti kes ji we bi xepandina guneh hişk nebe ku ji me hemûwan re hişyariyek e, ji ber ku em bûne hevpar. Mesîh ku em heta dawiyê xwe bi destpêka baweriyê ve girê bidin, wekî ku heta gotin, Îro heq e hûn dengê wî bihêzin, dilê xwe ji bîr nekin, mîna ku di xezebê de heye. Ew li vir nabêje ku hûn dikarin xilasiya xwe winda bikin, ger hûn xilas bibin û destpêka we destpêtekî hêja be. Lê xem neke, dibê ku hûn xilasiya xwe winda bikin. Ew çi dike? Çimkî bi vî awayî ew ê bi kîranîna xilasiyê hîn bike. Em ji kerema xwe bi baweriyê çêdibin. Ew ne hewcedariya me ye lê diyariya Xwedê ye. Lê tiştê ku namayê li vir dibêje ev e ku hin ji wan hene ku dilê wan hişk bûye, dengê dinyayê dibihîzin û li pey wê dimeşin. Ew bi zanebûna rast a dilsoz nizanin. Ew bi rastî ji nû ve ji dayîk dibin û ew heman peyama ku Îsa ji Nîqodîmos re gotibûye. Pawlos jî ev xal pîr zelal kir, wî jê re digot sinetkirina dil. Wî di Romayî di du jimar 28 û 29 de wiha got, Ji ber ku ji hûyê derva ne ji hûyê ne jî sinetbûna gulbedenê ya sinetikê ku di dêra destpêkê de di navbera bawermendên Cihû û miletan de bû mijara nîqaşên mezin. Û Pawlos diviya ku li ser mijara ku di nameya xwe ya ji Galatya, Efesî û di nameyên din de hebû bipeyive. Belê, Jehûyê veşartî, Jehû û sinetbûna dil bi ruh e û ne di nav ruhê de ye. Kitêb sinetbûn e ku ne ji aliyê mirovan ve lê ji aliyê Xwedê ve tê pesandan. Pirsgirêka ku di rojên Mûsa de di nav gelê Îsraîl de hebû ev bû, di rojên Îsa de jî ev pirsgirik bû. Tewra di nav mirovên ku îdia dikin ku bi Mesîh bawer dikin. Li Oreşelîmê mirovên ku bihîstin ku Pawlos li ser keremê hîn dike, zivirîn û xwestin ku wî bikujin. Nivîskarê Namaya ji Îbraniyên re li ser vê mijarê bi zelalî axivî. Pirsa me ya ji bo fikirîn û sipanê, ramana her têkeliyek di navbera peyvên di navbera me de îro derdixe holê. Pirs ev e, Her çend Pedivî yê ku bawermend têkiliya xwe bi Mesîh re saz bikin jî, em çawa dikarin bawermendên rastîn yên ku dibê ku Xwedê zêdetir bin, wijdanê kesan ku wan di vekolîna mijaran de zêde dike? Tiştê ku diqewîme ev e ku gava mirov dest pê dikin li ser girîngiya nirxandina jiyana xwe ya giyanî fêr bibin û ew dilê xwe baş bikolin û li awayê jiyana wan dinêrin. Hûn her gav bawermend in ku wijdanê wan hêzatir bibînin. Û Jelebê ku dest pê kir ku tikiliya xwe ya bi Xwedê re guman kir û ev hevsengîk hewce dike. Bêguman mirovên ku em jê re dibêjin baweriya hêsan fêr dibin, Gelek caran ev pirsgireke li Îsraîlê bû, baweriya hêsan baweriya bê kirînê, lê wek berketa li ser joreyî baweriyê tondrewiyek hebû, ew jî ew e ku divê jiyana me tam û têqûz be. Eger nebe rizgariya me rizgariyek rast nebe. Rastî dibêje ku em baweriya xwe bi Mesîh anîn û di derheqê Pabendbûna me û awayê jiyana xwe ya nû de zanîna me hindik heye. Ew tiştek e ku em hewce ne ku hîn bibîn. Ya ku Romayî 12 ayetin yek û du li ser dipeyive ev e, Bedenên xwe qurbaneke zindî bidin. Xuyabûna xwe biguhurin. Em guh didin Xwedê ku ew Xudan û Serwerê jiyana me ye. Lê ji aliyê din ve eger ez bi qestî xwe ji Xwedê dûr bixim, divê ez peyama ku nivîskarê Îbranî li vir dibêje bibihîzim. Têbîniyeke din a girîng divê em li vir bikin. Eger hûn guh didin peyama îroyîn û xema jiyana xwe û têkiliya xwe ya bi Xwedê re dikin û hûn ditirsin ku jiyana we ne rast be, Bi kêmanî mizgîniya we ew ê ku we dilê xwe hişk nekir. Hûn ji bo guhertin û perwerdehiyê vekirî û berdest in. Dilê we hîn jî li dî de. Dibê ku hûn hewce ne ku li ser mijarên têkilidar in ku bi şopandina we ya Mesîh û awayê jiyana we ve girêdayî ne, tev bigerin lê hûn lê ber vê guherînê dilê xwe hişk nekin. Werin em prensîpê carek din dubara bikin da ku em bikarin wê bi bîr bînin û li gorî wê bijîn. Ger em bibêjin ku em li pey Mesîh in, divê em wî wekî rastiya baweriya xwe bijerbînin ku em bi dilsozî riya xwe bijerbînin û binirxînin jiyan.